Berpirsine opozisyona Sûriyê ragihandin ku hin grûpên piştevankirî ji Tirkiyê ve doh sibehê dest bi wergirtina çekên giran ji devera bêçek li parêzgeha Idlibê kirin, ew jî li gor rêkeftina Rûsiyê û Tirkiyê. Ew prosa wergirtina çekên giran wê ji bo çend rojan berdewam bike û hat amajekirin ku hevalbendiya Eniya Niştîmanî ya Rêzgarkirinê ya piştevankirî ji Tirkiyê wê çekên giran mîna mûşekhavêj û topxaneyên meydanî û hin cûrên dî yên çekan ji hêla bi hevgihiştinê li gel çekdarên Esed vekişînin ji bo dûrahiya 20 kîlometran û wê tenê çekên sivik û navend û gulehavêjên giran ta astê 50 milîmetran wê li cihê xwe bimînin. Berdevkê bi navê Eniya Niştîmanî ya Rêzgarkirinê ku ew jî hevgirtineke grûpên çekdar yên herî mezin e li Idlibê, vekişandina çekên giran ji deverên ku rêkeftin di navbera Rûsiyê û Tirkiyê de li ser bûye eşkere kir. Berdevkê bi navê Hevbendiya Grûpan ya bi navê Eniya Niştîmanî ya Rêzgarkirinê Nacî Mustafa ji ragihandinê re eşkere kir ku Eniya Niştîmanî dest bi vekişandina çekên giran kiriye ji devera bêçek û hiştina xalên girêdayî li cihê wê û bingehên wan wê bimînin li gel çekên navend û gulehavêjên navend û çekên sivik. Ta niha jî Grûpa Heyet Tehrîr Şam Nusra pêştir hîn eşkere nekiriye ku wê pabendiyê bi rêkeftinê bike ya na.